Azadî duhê demê de û kirine cejin. Yanî li vê de hinekî me te'del Kawa jî kir, me te'del Newroza xwe jî kir. Mana hûn tev em bi Newroz sersala Kurdî ye mana. De ka em ji pirsî ka çi têkiliyê diya ku bi Newrozê ve heye? Çi têkiliyê diya ku heye bi stemkarî wextê stemkarî şika ew padîşahî stemkar şikandî? Wilo nekiriye diya ku. Keye xisar wilo kiriya. Kê şoreş pêxistiya? Diya ku şoreş diya ku camê 78 êlê Kurdî bûn, eşîr bûn, aqilmend bû di nav we de, kirine yek, kirine yek û dewleta mîdî bû ava kir. Lê key exsar şoreş rakir, milet hemû kirine yek û xelk bi hêz kir û bi hêz û bi cengê heta stemkarî şikand. Yanî me li vir sersala xwe me neêşa li vê derê. Me ji naveroka wê derxist. Niha min ji we re got beka çi têkiliyê diya ku bi Newrozê ve hene. Kesî we bersivek dabane min. Lê çi têkiliyê Keyexsar bi Newrozê ve hene? Keyexsar awayê stemkarî şikandiye ê padîşah stemkar kuştiye. Ya dî niha ez tiştek dî jî bêjim. Belkî carna hûn nikarin ser ragihandinê bêjin. Netewa Aşûrî. Netewa Aşûrî. Mane di dema di dema dewleta Aşûrî de netew nebûn, netew qewmiyat nebûn. Hêjano Aşûrî zanî kî ne Aşûrî? Weke dibêje Misliman yan dibêje Êzdî yan dibêje Xiristiyan. Gotina Aşûrî wilo ye. Aşûrî xuda ke xuda kî wa bi navî xuda Aşûr o. Yan digotinê Ahor. Kesê bawerî bi xuda Aşûr tanî dibû Aşûrî. Mîdî bûne Aşûr bawerî bi xudê anîn, Lîdî, Firs, Babilî, Kildanî yê ku baweriya wa bû xudawendî hevana dibû Aşûrî. Yanî serê Aşûr bi netewê naêşê, serê Aşûr ew Aşûrê hingî jî û Aşûrê niha neyek in jî û ne xas bêje me got me got xaleka dî balkêşe bilayê me Aşûra nexweş tê. Brîtanya beriya 150 salî nûka netewa Aşûr çêkir. Brîtanya netewa Aşûr çêkir û dîrokê vegerin Brîtanya nûka netewa Aşûr çêkir. Nestorî wekî wa ew ew Nestorî bîzna ew Nestorî kirine Aşûrî netewa Aşûrî. Û ew Nestorî Kurd jî hebûn. Kurd jî Nestorî bûn. Nestorî bûn. Brîtanya kirine dewlet û ji kirine kirine ew lev kom kirin û ji Londonê ha va kire serkêş navana navêya kirin netew netewa Aşûrî. Yani tu werê dema hingî beriya 2737 sala hingî ne netew bû. Çima tê hingî ser niha payakê? Çima tê niha ser hingî payakê? Piştre wextê ku Key Exsar stemkarî şikandî, kesekî kesek stemkar bû ji desthilatdariyê rakir. Kesek ne dijî netewa Aşûrî bû. Û wextê tu li dîrokê vegerê yew kes Sefristiyan weke Hîrodot dibêjin dibê Key Exsar wextê dewleta Aşûrî şikand te'del Aşûriyan nekir. Yek mal û milkê wan neşewitand û talan nekir. Tenê şerî şerê wî padîşahî bû.